Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamdu pasın her cü Allahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala ser peygamber imam seyyid ve server ve reza. û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî sahabiyên wî mudiriya Allah Teala da cihad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê û peyrêç û şopa wan bimeşin. Heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gel xweş gubiran hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tem de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Belê gelê temaşevan inşallah dîsa ji Qur'ana pîroz em hinek ayeta bi bîr bînin ka vê Rabbê alemê çi ji me re dibêjî. Em guhê xwe bidinê de. Sureti Nisa ayeta 32 û 33. Em sihî dest pê kin ayeta sihî. Dibe ya Nisa en-Nebî. Ya Nisa en-Nebî. Ey pîrekên pêxember. Men ye'tî min kunne bi fahîşetin mubeyyinetin. Kesê ji we fahîşeka eşkereyî bike. Yani bi tişekî nerê ve mijûl bibe. Yuzâ'af lehel azâbu zı'feynî. Wê ezab jê re diqat werî kirin. Ezabê wê diqat. Ve kâne zâlike Allah yesîren ev ya li ser Allah Teala hesaniye. Yani win pîrekê pêxember got win fahşatiyekê tiştekî dijî edeb û terbiyê hûn bikin tiştekî haşa zinayê wa be hûn meşxûl bibin wê ezabê we diqat bê. Yani pîrekên pêxember aleyhissalatu vesselam pak û paqijin, temîzin, dayikê bawermendan yani tiştekî wisa dora wa tune ya. Yani Allah Teala vêya dibêje yani dibê heger hûn bikin yani. Yani elhamdülillah nebûye yani. ومن يقنت منكن لله ورسوله kesê ji we îbadet ji Allah û Resulê wî re bike. Yani itaatê bike. Ji Allah û Resulê wî re teslîm bê ve te'mel salihan û emelê salih bike nü'tiha ecreha merreteyni em ê xêra wê jî em ê du cara em ê bidinê de. Ve a'tedna leha rizqen kerîmen û me jê re em ê rizqekî qenc û qîmet pîroz em ê rizqekî jê re amade bikin di cennetê de. Ya nîsa en-nebî ey pîrekê pêxember lestunne ke ehed minen nîsaî win ne weke yek ji van pîrekê dinê ne. Win ne weke van pîrekan win ne weke yekê ne jî. In ittaqeytunne eger got win. Teqwayiyê bikin. Heger hûn bixwazin teqwayiyê bikin, fela texza'ne bil qewlî. Gotinê xwe wilo nazik nekin. Gotinê xwe wilo naziko naziko neştexilin. Lê feyetma'a lezî fî qelbîhî maraz. Ê ku ê ku di qelbê wî de nexweşî heye wê timayî dilê wî de çêbê. Naxwe pîrek divê ku gava bi zilama re xeber dan wilo nazik nazik neştexilin. Dê ji xwe va pîrekê ku kilam û strana dibêjin. Va pîrekê ku kilam û strana dibêjin ji xwe zaf tiştekî guneh dike. Yani Husamettin Kaya kafirê kafir çi îşê te li vê dirê heye? Ez li vê dirê İslamê dibêjim îşê kafira li vir nîne. Kafir. Husamettin Kaya kafirê kafir. Tu çima tê weşana Müslümana? Ne wan weşana Müslümana tu kafirî. Kafirê kafir biqeşta here cehennemê. İşê te na Müslümana tune ye. Kafirê kafir. Kafirê kafir. Ez ayeta dibêjim, dibê bes virra bike. Tu ji ayetê Allah Teala re tu dibê derew. Eva tu bûyî kafir. İnsanî kafir. Ez ayeta dixwînim, dibê bes derewa bike. Xwe tu Rabbê xwe tu li virê diqulbênî. Êna xwe ser erda Allah Teala ava wî nebe xwe. Taam û fêkiyê wî nexwe. Tu qanûna wî qebûl nakî û tu ava wî dibixwî. Tu qanûna wî qebûl nakî, ava wî jî qebûl neke. Ava wî nebixwe, her jehrê bixwe. Kafirê kafir. Jehrê jî nebixwe. Jehr jî Allah Teala çêkiriye. Feydeke wê jehrê jî heye. Kafirê kafir. Ew jehr jî ji tiştan re lazim e. Wê jehrê jî neke xisar. Cihê te cehenemê ancak di ziqûma cehenemê. Di agirê cehenemê de tu bişewitî û tu tewbe nekî û tu dara ziqûmê bixwî. Li vê dinyayê jehrê jî nexwe. Lewra ew jehr Allah Teala li vê dinyayê çêkiriye ew jî ji tiştan re lazim e. Tu bixwî ew jî bê xisar. Kafirê kafir. Ez ayeta dixwînim divê tu virra dikî. Ev çi kafirin ya. Kafir berê nav me de nebûn. Ev kafir ji ku dê derketin? Miletê Kurd berê te Müslüman bû. Çilo bûne kafir? Ya nîsa nebiyî ve qulna qewlen ma'rufen û gotinne qenc bêjin, gotinê spehî bêjin, gotinê li rê bêjin, gotinê ne rê nebêjin. Weke va pîrekê niha got di TikTokê de bêedebî, bêheyayî, fehşatî û çepaliya dibêjin. Weqerna fî buyûtîkunne û di mala xwe de rûnin, bisekinin. Di mala xwe de bisekinin, di mala xwe de rûnin, dernekevin. Ne mecbûrî bê, ne îhtîyac bê dernekevin. Gava hûn derket jî wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ûla weke dewra cehaletê a ewil xwe nexemilînin, xwe xweşik nekin, xweşikatiya xwe şanî zilama nekin. Di malê de hûn xwe xweşik nakin ji mêrê xwe re. Got hûn derdikevine derve, hûn ê xwe rot û tazî kin, hûn ê herin pêşberî zilamê xerîb. Di malê de hûn cilê xweşik li xwe nakin, hûn li xwe derman nakin, xwe xweşik nakin. Got hûn çûne dawetekê hûn ê xwe rot û tazî kin û sisleme kin, pisleme kin, xwe xemlênin, hûn ê çine nav zilama, hûn ê şehweta zilama tehrîk bikin. Êdî ew zilam wê dev jina xwe berdê, çav berdê we, ew jinik wê dev ji mêrê xwe berdê peyekî dî bikeve. Êdî wê hene Esra Elor û Muge Anlî wê bê nizam çi qewimî, nizam çi çêbû. Cîranê hey cîranê heyrana wa çavê reş gava mêrê te bimrê sohbeta min û te xweş. Wa mitirba tênin wa kilamê wilo ser jina bi mêr dibêjê. Jina bi mêr e ji dibê cîranê cîranê gava mêrê te bimrê dibê ez û tu em ê em çi bikin. Ê bi mêr e. Behsa wê dike ya ev ne bênamûsî û deyûzî ye. Siba ku jina te şişte qera çû pey yekî ket heqê te nîne tu gazina bikî. Te wê bire ber wa daweta. Te wê bire ber wa kilam û strana. Te jina xwe xemiland xweşik kir li malê ji te re xwe xweşik nakî. Diçê derve sikakê dawetê mêvandariyê bir û dera dinê xwe xwe xweşik dikî xwe dixemilênê. Di malê xwe de rûnin. Cihê pîrekê ya herî qenc got li mala xwe rûnê. Dernekevê derve boş boş. Got derket jî bila bi tesettûr derkevê. Û li xwe nexemlênê, xweşikatiya xwe şanî zilama neke. Çarşevekê bi ser xwe de bike, xweşikatiya wê kes nebînê. Got hate malê çarşeva xwe dîsa ji xwe ke û bila mêrê wê xweşikatiya wê bibînê ji xwe re. Weke dewra cehaletê a ewil teberrucê neka. Fêmo. Nezana naxwe ew wa ku pîrek xwe dixemilên derdikevine derve Allah Teala ji wê dibê cehalet. Ev cehalet e. Veya ku pîrek xwe dixemilên xwe xweşik dikin derdikevine derve ew cehalet e cehalet. Wa aqîmna salate û li mêja xwe bikin. Wa atîna zekate û zekata xwe bidin ey pîrekno, ey pîrekê pêxember. Wa atî'na Allah wa Rasûle û îtaiya Allah û Rasûlê wî bikin. Bê Allah û Rasûl çi ji we re got biya wî bikin. Innema yuridullahu muheqeq Allah Teala dixwaze li yuzhibe ankum er-rijsa ku pîsîtiyê ser we bide alîkî ehlel beytî ey ehlê mala pêxember. Allah Teala dixwaze ku ricsê, pîsîtiyê, genîtiyê, fehşatiyê ser we rake, ser we bavêje. Û yutehîrekum tethîren û dixwaze ku we tahir bike. Fêm bû? Kafir. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Eyvallah Seyda çaxanî başî. Başım canı sağ olun, başım. Hatta. Seyda yani zaniya tiştekî bêjim. Mesela bu e, ku mesela toplum hinde xirab bûy sebebê ilk tişte ne ku mesela millet bi xwe hosalê têtin. Yani yan bi destê dewletê holê têne yan jî bi destê hinde hizba holê têne. Yoksa mesela hukum hep Yani şeytani insani. Yani illa şeytanek yani şeytanekî cin yan şeytanekî insanî wî dixapênê. Yani şeytan yani tedî evan serok û mezin evan partiya berî insana ji riya Allah Teala dizîvirênin bal dînê xwe ve bal qanûnê xwe ve vana şeytanê insanî ne. İlla şeytanek bo sebeb yani. Ya milletê Kurd ev 1400 salan Müslüman bû. Şeytanekî insî wa çi kir wa berê wa ji riya Allah Teala zîviran. Bi va partiyê siyasî 80 milyon insan raya xwe dê va partiya. Her insanek bi partîkê tê xapandin. Her yê hemû partî jî berê wa dine layıqlıqê û demokrasiyê, komünîzmê, sosyalîzmiyê. Yani Seyda serê hemû tiştî bêşîretî olma tê te. Mesela e, milletê Kurd heta 80 90 jî qewma gelek dîndar bû. E, yani serokê Kemalîsta bi xwe dibêjin bêjin me 90 sala 80 sala me hemhane Kurda ku em Kurda ser dînê wa bizivirînin bikin komünîst û ateîst û dînsiz îmansız jinê wa Rûs bikin bêjî me nekarî. Ama bêjî bi destê PKK me milletê Kurd ji dînê İslamê dûrê xist. Me bêjî me dersoka serê jinê Kurd me serê wa kir yani. Bêjî nehvê solam hatin me neşiya dersoka serê e, jinê bi Kurda bîn xwarê. Bêjî me bi destê PKK me jinê Kurda Rûs kirin. Belê. Yani tiştê ku wa kir, ji xwe kir, bê wa çiqasî kir, hinek kir. Wa ji Tiştê zarar ku wa da. nekirî, îdî wayê dî kir. Belê. Bêca ev jî hemû Te dibê ku dizê malê, dibê ku dizê malê ji malê bê. Te dî gotineke Kurda heye. Dibê ku dizê malê ji malê bê, karê gat kulekê re derxê bidizê. Êdî diz ji malê ye. Erê walla Seyda. Dizê malê ji malê ye. Ana ê derve gorê diziyam ho bike zah nikare diziyam ho bike. Lewra tişta nizanê, nizanê perê min ho li kû de ye, nizanê derî çilo ye, çil kû de ye, nizanê. Ê hatê bê kurê min e, tê ji pêr kurê xwe ve tê pere hatê ve şêrê tê dênê derekê, tu nizanî ku kurê te hevalê diza ye. Êdî kurê te ji malê ye. Her tiştî bê yanî ê xerîb nizanê te tiştê xwe dayîne ku dirê. Ê got dizî ji malê bê, ê ga jî di kulekê re bê. Êdî dizê me ji malê ye. Eyvallah. Seyda yanî hûn dizanin li memleketê me de mesela du hizb rabûn. Yek PKK zaten ew tamamen dijminê dîn û urf û adetê me Kurda bû. Ya du Hizbullah rabû du şev jî behsê te dikirin bênamûsekî Seyda digot Mela Abdullah Hizbullah çiya filan û bêvan. Yani Hizbullah jî tişek got nekir ku em milete beriya biçe İslamê. Ya ya subhan ya wana got tişta zan ya subhanallah. Ya ne va çi bêjim. Hinek min dikine Mesela hinek min dikine Hizbullahçî, hinek min dikine PKK, hinek min dikine dewlet, hinek min dikine nizam çi, hinek min dikine Fethullahçî. Ya her yekî min bi tişekî min derekê ve girêdin. Ya dewlet min dike PKK, ez ji gore vê avêtim. Ji bo ku behsa heqê Kurda kir. Ji bo ku î dest xetayê PKK û HDP dibêjim, ew jî min dikine Hizbullahçî, min dikine dewletçî. Erê, elhamdulillah ku ne ji her du me ew jî ji min narazî ne û ew jî her du jî min didine terefê dinê. Ew dibê tu ji vayê ew dibê tu ji vayê. Elhamdulillah ku ne ji her du me. Ana ku hat ku her du jî ji min razî bane, yek ji min razî bane, îşê min xirab baş elhamdulillah ji min narazî ne. Ez ne girêdayî bi her du me me. Ez elhamdulillah girêdayî bi Allah Teala me me. Ez Musliman im, ez Abdullah im. Ez ebdê Allah Teala me. Min di mehkemeyê de jî got. Min got ez ne ebdû dewlet im. Ez ne ebdû dewlet im ku li hesabê dewletê biştexlim û min got ez ne ebdûl PKK me ku li hesabê PKK'ê biştexlim. Ez Ebdullah im ez ê li hesabê Allah Teala biştexlim. Ez ebdê Allah Teala me. Ez kolê Allah Teala me ne kolê dewletê me. Ez ne memûrê dewletê me ku el memûr mana bin emir. Ez memûrê dewletê bim gerek li hesabê dewletê biştexlim. Ez memûrê partiyekê bim gerek li hesabê wê partiyê biştexlim. Îdî ez ne memûrê wa me, ne memûrê wa me, ez memûrê Allah Teala me, di bin emrê Allah de me. Seyda yanî wekî me gotî qewmek bêxudan û belengaz e yanî hindek lê bûne xwedî dibêjin em ji we ne yanî ha mesela me evel vê derê derdikevî de. Mesela PKK dibêjî de em ji we Dijminê Hizbullah me jî yani ne ji partiya na Hizbullah ne ji wa me. Ez ez wa jî yon tema wa jî xelet dibînim. Çima ew jî bi vê siyasetê bi dewletê re bi layiqliqê bi demokrasiyê re dibê em ê İslamê bêrin. Ê heyra xelet e. Sama serî da jî Hizbullah xirab. Hizbullah berê jî bi dewletê vebûn. Kemalîsa zatan ava kiribûna. Û niha jî bi dewletê re ne. Layiqliq û demokrasiyê ya bi vê sîstemê çin ha wek Abu Hanzala wek Alparslan Quytul bê dewlet bi bağımsız bi serê xwe mücadelê bike. Abu Hanzala ne dibin sîstema partiyeke layiq û demokrat de dibe ez ê İslamê bênim bi serê xwe ne. Abu Alparslan Quytul ya tu jî bi serê xwe bi serê xwe mücadele xwe bike weke Pêxember Aleyhisselatü Vesselam bi serê xwe mücadele kir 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 teklîfa serokatiyê lê kirin gore be mezinê me em ê mal jî dine te ê qebûl nekir. Eyvallah Seyda. Eyvallah. Yani Seyda zanî bo Ya got zanê ana got ne ji dewletê bê mezina got ana tu dewletê eleştirî bikê tu di Tirkî de tu dewletê eleştirî bikê tu Erdogan eleştirî bikê. Heke tu kurmanc bê û tu wî eleştirî bikê tu bûyî PKK. Heke tu Tirk bê tu wî eleştirî bikê tu bûyî Fetulacî. Tu bûyî FETO. Fêm bû? Li cem kurmancê me jî heke te wa te jî te PKK û HDP te eleştirî kirin otomatîk men hem te dikine Hizbulahçî hem te dikine dewletçî hem te dikine FETOcî. Îtî te dikine her sê. Her sê dû te vedikin. Yê dewletê dûvekî tenê bi te vedikî. Got te Erdogan eleştirî kir, te dewleta Tirk te eleştirî kir. Heke tu kurmanc bê, tu wî eleştirî bikê tamam ê bê tu terorî PKK. Heke tu Tirk bê tu wî eleştirî bikê bê tamam tu Fetulacî. FETO. Du teror örgütî ji xwe re çêkirine. Yek te vê bigirê te. Yeke tenê dosyeke tenê bi te ve girê didî. Lê evê me ama dosya ser dosyayê. Ya elhamdülillah ne ji her dua me jî. Naîf ez mesaja dibînim kerem. Bi sünnetê ve bi İslamê ve girêdayî me. Sual hebin dikare ji min re bixwîne ez nabînim wana. Seyda hindek yorum morum ne wilo. Xebera dan hindek jî suala dikin. Yekê gotiye Hüdapar çawa ye nazara te de? Ya ne ana min got min ana cewaba wê da yani ez vê partiyê Hüdapar jî bê ez tarafdariya wê nakim û alîkariya wê nakim û ez raya xwe nadimê oya xwe nadimê de oya xwe nedinê de bi vê yontema wa tamam ew dibe me ji İslamê re xizmetê kin ser çava. Hêla pekî hêjta neketîne siyasetê çawa bû? Dîsa eynî bû dîsa erê ne siyasî partî bûn dîsa bi dewletê ve girêdayî bûn. Yani Kemalîst ava kiribûne. Dîsa bi dewletê ve girê ya ya bi sîlaha dewletê mesela bi sîlaha dewletê bi alîkariya dewletê mücadele PKK re dikirin. Ya PKK jî layîq û demokrat e ser çava bi wê re jî şer bike. Ê dewlet jî layîq û demokrat e. Ê tu bi tu xwe bi yekî digirî tu bi û tu li hember yê dî. Yani ev yontema Hizbullah jî xelet bû. Ev jî xelet bû. Yani her du jî dewlet jî PKK jî layîq û demokrat in. Komünîst û sosyalîst in. A jî seyda desteka Şîa hilgirtin, bêjin Adiyamanê wan dera gelek Kurd kî Şîa jî. Ya xwe bi Îranê, ew jî xwe bi Îranê, hê jî xwe bi Îranê digirin. Xwe bi Îranê digirin ez vê okawa ez vê yontema wan jî ez rast nabînim. Tamam em bi İslamê re xizmetê dikin lê tavêjine kufra yek terefî. Behsa ya PKK û HDP dikin lê behsa ya dewletê nakin. Ya her du jî eynî ne. Babêje her du jî. Naîf dibêjît me hilgire. Wala ez nikarim hilgirim cem min xuya nake. Çawa xuya nake Seyda? Yani ne telefon sekiniye a wilo ne yoruma dibînim. Ne kê kamera şandiya. Niha li cem min 53 hebin xuya dikin. Cem te çend in? Cem min 47 in Seyda. Mezek kêm jî bû hê li cem min weke xwe ye. Allah Allah Seyda wê telefonê çêke ya. Çênabe Ya telefon telefon tije bû hem tije bû barê wê ewka 128 gigabayt in. Bêje 100 gigabayt min tijî kiriye. Seyda min got yani hinek vîdeoyê hinek vîdeoyê min 2 saet in, hinek vîdeoyê min 3 saet in. Bo miletê Kurd zanî vê gavê acîlen çi lazim e? Yani örgüdege wekî mîna Talîbanê bo me acîlen lazim e. Yani bêre xwe ne silah niha ne silahlî. Yani siyasî ama yeter ki hizbe giya vî miletî bila bila aqîdê bêjê lê niha şer û silahê neke eyn weke donema pêxemberê me 13 sala li Mekkeyê çilo İslam teblîx kir bê şer bila niha jî Musliman bila İslamê bêjin û bêjin û bêjin hê miletê me İslam nas nekiriye. Erê dibê ez Musliman im lê İslamê nas nakim. Ê îdî Wadê got hema kê xeber da wî dî bê bû kafir kazê pê re şer bikim. Ez ê wî bikujim weke Daişê avayî dî wê bêhtir ji İslamê wê dûr bikevin. Yani yê bê Musliman Muslimanî dikujê. Tê mesela Pêxemberê me aleyhisselatü vesselam wextê got di herbekê de vayê munafiq tê va munafiqa tê ew ke kirin xayintî ke kirin. Êdî Hezretî Ömer got ya Resulê Xwedê got bêla serî wî munafiqî jêkim em wî bikujin. Pêxemberê me goya Ömer ê got kaydî wê çawa bê êdî wê wê xelk bêjin Muhammed hevalê xwe dikuje. Nabê wala î munafiq bû kafir bû xayintî kir kuştin heq kir bû. Yê bê Muhammed tarafdarê xwe dikuje. Yani ana weke ji me xuya dike. Yani Müslüman Müslümanî bikuje ji derve de nexweş çêdibe. Wê van qebîlê derdora vay ne Müslümanî bêya û Muhammed hevalê xwe dikuje. Û ne hevalê me ye ama ana em millet. Em millet Müslüman e, dibê ez Müslüman im, lê dînê xwe nas nake. Lê ama bi Müslümanetî tê naskirin. Wextê ku êdî weke Daişê bezê wî bikujî, bêya me Müslüman Müslümanî dikujî çê nabe. Êdî gere niha Musliman melayê wa, alimê wa, cemaetê wa, dernekê wa, terîqetê wa gereke Îslamê teblîx bikin, bêjin û bêjin bi rastî. Ne di bin sîstema partiyekê de. Wate ku ana ez mala di bin sîstema partiyekê, dewletekê de ez Îslamê bêjim, ez hemû hemû tiştê Îslamê nikarim bêjim. Ê wate ku min hemû nehate gotin, min hemû negot dîsa feyde nadê, feyde çênabê. Yani gere bağımsız İslamê bêjin. Seyda niha tu seydî bêjim Seyda. Mesela yekî Türk jî zaten vîdeoyek çêkiribû got mesela behsê diyanetê dikir. Got mesela nêzîkî çend hezar yani toplamda görevliyê diyanetê niza 4 milyon tiştek gotê İslamê bo miletî dibêjin. Ama zarar değişiklikek nêxiste topluma Türkiye. Çünkü bo çi yani hüküm tinne Seyda. Mesela Belê. Çite cihekî da dê li gor mesela berjewendiyê xwe li gor çiqara xwe dê İslamê bêjî te. Ama wextê ku mesela te hukmê İslamê îna welatekî seyda şev roj mesela alimê İslamê, melayet İslamê wextê ku televizyona da her toplumekê da behsa şeriatî kir yani yer ku dijminê şeriatê jî wê gavê neşên mesela bêedebiyê qarşiya alima bikin. Mesela tu li vê derê seyda şev roj tu behsa İslamê dikî bena tu xizmeta dînê İslamê dikî. Mesela tu hesabekî xwe mesela tu jî dikî nêzîkî 80,000 însanî hatî got te guhdar kir bênamûsekî kafir tê di hesaba te dizîtin yani. Ama wextê ku şeriata İslamê di welatê me de hebîtin ew kafirê hosa nikarin wê tiştê bikin. Nikarin bêedebiyê qarşî alimê İslamê bikin. Wextê ku kirin dê cezayê xwe bînin seyda ha ber hindê em Musulman bêxudanin tu çi qedar tu İslamê bêjî jî her dem dê pêşiya te engel hebîte. Wextê ku engel hebî tu nikarî İslamê bêjî seyda. Onun için seyda heq acilen em şeriata Xudê Teala bînin da ku dijmin û neyarê İslamê her dem bêehlaqiyê bêrêziyê engela nedin pêşiya me. Ez wasa düşünmüş dibim. Yani bas ez cihadê ez cihadê bo vê toplumê ez baş dibînim. Heya cihad nebî seyda yani direva. Yani berê ana bom xwe %100 guhorand yani. Mesela bu yani heta heta dawê bi insana hemû nedê naskirin. Heta dawê gereket dawê tam eşkere bike go insan ji dawa te xeberdar bûn wî dî qeweteke te çêbû wî dî bila qeweta te hebe weke pêxemberê me çûl Medînê dî dewleta va kir. Go wî dî qewet çêbû qewet çêbû îdî go li hember wê qewetê rabûn îdî tu jî tê weke wa tê şerê wake. Wallah Seyda yani berê xwe de yani ez çi bêjim alimekî çi qedar ulimdar bîtin Seyda tê de civatekî xeber diditin namussuzekî çaqal tê de wê derê gotinê wî dibirîtin bêrêzî hemberî wî dikit. Sebeb çi? Sebeb em Musulman bêxudanin Seyda yani ka xudiyê me Musulmana tamam xudayê me heye ama Xudê Teala bo me hukmek jî rêkiriye şeriata rêkiye da ku em asayişa xwe pê kontrol bikin. Asayişa me tune Seyda. Rabbi alemê asayişek bo me rêkiriye ama sad mixabin em wê asayişin bikar naynin Seyda. Belê. Yo deqina ez cevab najî ez miho bidê ew yorum jî tişna tê nehorê bi sebeb wilo tiştin tê bîram ho em ho bêjin yani welew eleştirî jî bin gotinê nexweş jî bin go em bibînin li wê gorî dî mihoyê cevab na bidê. Belê. Yekê gotiye ew naîf dibêjîtin bage Hüdapar yê Seyda dibêjît Hüdapar Partiya İslamê yan niza çi. Wala zanê yontema wê jî xelet e. Tamam erê wilo dava İslamê dike lê yontem xelet e. Yontema wê jî xelet e. Seyda ew jî mesela Hüdapar bi vê sîstema layıqlıqê. Bêjî dem de İslamê yavaş yavaş êdî êdî em ê bo miletî dibêjin û filan. Ama tamam yavaş yavaş bêne dixwaze bila 100 salî devam bike, dixwaze bila 1000 salî devam bike weke Nuh pêxember lê bila bi yontema rast bê. Tamam İslamê yavaş yavaş pêxemberê me jî yavaş yavaş anî 13 sala li Mekkeyê ama xwe nekire bin kontrola meclisa Ebu Cehil de. Yani mesela meclisa Ebu Cehil. Dewleta Mekkehê hat teklîfa mezinatiyê lê kirin got were bibe serokê me. Lê bi şertê got tu behsa dînê me nekî. Ê ev dewleta layîq û demokrat dewleta Tirk jî ji te re dibêje dibê were bibe Diyanet Reîsî, dibê were bibe muftî, dibê were bibe waiz, dibê were bibe başbeqan, dibê were cumhurbaşkanî, bibe qaymeqam, bibe belediye başkanî, bibe hemû tişt. Lê ji çizgiya layîqliqê û demokrasiyê dernekeve û û behsa layîqliqê û demokrasiyê neke. Ziman dirêjayê layîqliqê û demokrasiyê neke. Ê ê Ebû Cehl jî ji pêxember re eynî tişt got. Got dev nabêje dînê bav û kalê me û were em ê te kirine mezinê xwe. Ê wextê got ev yontem qebûl bibane pêxemberê me jî wê qebûl kiribane. Erê wala Seyda. Hadi. Ah. Kam bila çiyayê Mêrdînê were wala va va çêbû telefonan vebû. A niha Seda Naîf jî Naîf jî got ez min hilda. Roj baş. Ser çavan û wesanan. Dengêm tê? A dengê te tê. Wextêm zêde nîne lê ez ê tiştekî ji hevalê Cîndorlah bipirsim roj Wê cara dî jî te got wextêm zêde nîne tam saetekê tam saetekê me ştexilî. Ê ne Seyda dizanî ez niha ez ê çime ez nêzîkim ez ê çime mêvandarî ez ê tiştekî ji vê hevalê Cîndorlah bipirsim tiştekî min ez ji wextê hûn tê de ne ez wet Hisên im. Yanî hevalê Cîndorlah silav û rêz ji bo vayê golma temaşe dikin. Go vay xwarê hevalê nayî tu bixêr hatî. Hevalê Cindula. Eyvallah çiya. Deqekê deqekê heva zê tiştê xwe çünkü zê hiç wextê min nîne. Hevalê Cindula niha tu axivê tiştê tu dibêjê û tiştê tênê ser zimê tu dibê belkî yanî di tu tenê ya de tu tenê dînê İslamê dimeşêne ya em evê dî gol Musulman Yani ewna ne Müslüman ya Müslüman in ama nameşêne. Ez wesa fikram wesa nîne fikram min bisena pêşiyê da min nas dike ez boza deqekê deqekê ez ya xwe xilas kim bê çi qas yem te Husên tijim. Tu wî fikrî de dimeşê tu me vayê dî erê em belkî belkî tu mêjekê zêde li me zêde ji xwe re bikê ser dînê Müslüman İslamê zêde belkî çikê xwe werînê ce ama Ev însanê ku misilman bin tu me tavêjê yanî çawa dikê? Tu dibêjê belkî ev na ne di riya rast de ne, ne niza şilo na. Em jî misilman in. Ew însanê dî jî yê ku ew ê misilman ew jî tiştê xwe têne cih. Ne tu tenê têne cih. Ya tu dua jî zê bêjim û zê girim. Tu li ser kurdîtiyê jî, ser qewmê xwe jî tu tiştekî baş nafikirî. Yanî ez wê dibînim Ê çawa em jî dibêjin, em jî dibêjin qewmê me bindest e, belengaz e, dînê we, urf û edetê we winda dibîtin. Ez vê tiştê dibêjim. Êma Ez qewmê xwe. Husên tu dêlê got lê kij dinyayê dixelihê. Yanî. Ma wilo jî baş e. Wilo jî baş e. Ez bo qewmê xwe tiştek xirab nafikirim yanî. Golxwarê ev qa gelê ku niha li te Husênê mesela. Wextê tu tiştekî baş bêjî ji bo ji bo qewmê xwe jî tu bêjî qey ne baş e ma. Yani tişt ez ji we dibêjim, ez jî dibêjim. Dayikê daxivê, tu bi zimanê dayikê daxivê û ew ê xwarê bi zimanê dayikê li te dihisênin. Û wextê ku tu jî tiştekî baş jî bêjê ji bo ji bo vî gelî jî tiştekî herê ser îslametiya xwe, ser dînê xwe gelek spas ku hûn va tişta têne ser zimên. Eva piçikî jî ya piçikî jî ji xwe re bifikirin wextê hûn bi vî hûn bi vî bi zimanê kurdî bi zimanê dayikê daxivin tiştine baş jî bêjin ji bo ji bo qewmê xwe jî silav û rê ji bo ez zêde dirêj nakim birayê Naîf Seyda şevê dî ez ber sayfê te jî ketim min his kir te te got weşana min dizîne sayfê min dizîne tiştî wilo min his kir derbasbûyî bê Belê ewî ewî Yekî yekî PKK'lî HDP'lî yekî PKK'lî HDP'lî li Adena disekinê hevalekî wî li Adenayê ew jî Turkeşçî ye. Yek PKK'lî û yek û Turkeşçî ye. Çilo bûne heval ez wê jî nizanim. Ewî mezin yek PKK'lî û HDP'lî ye û yek jî Turkeşçî ye. Her du jî hevalê hev in li Adenê ne. Ya fikrê wa du jî heve û çilo hevalê hev in. Her du bi hev re hesabê min ê TikTokê 80 qaj min dizîn. Û têne canlı yayînê di canlı yayîna Sevda Zengîn li wê dirê îftîra û bêbextiya li min dikin û xeberê çêrê fehşê çepelê pîs ji min re digotin û li wê dê dawa Kurd û Kurdistaniyê dike û hevalê wî MHP'lî ya. Ya yanî ji vê dê şubhe têne serê min hov. Yanî di ser medyayê behsa dawa Kurd û Kurdistaniyê dikin û bi Turkêşçiya re hevaltiyê dikin Kayî evana ajan in, evana mît in, deqene yê weke me bikine oyînê de. İnsanekî wî wî Welhasil hesabê min ê TikTokê ji min dizîn. Gor rast be bi yekî Tirkêşçî re dimeşe û Wala hevalê wî Tirkêşçî ya. Ew na ew ne tiştekî Ha bazê fotoğrafê wî ênim. Ew ne turist ya, ew ne ne insanekî turist Ya di dua jî ew insan insanekî wilo bê rast be ew bêmrêsin. Bila xwe ji wan insanî wilo vekin. İnsan bêmrêsin. Em tiştê rast dixwazin biştexlin. Em ne li hemberî kesî ne. Em dibêjin yanî. Ha fotoğraf Ez bawer ev hevalê wî Tirkêş çi ha vî zilam vî zilamî mezine işareta me hepê dikê. Yani ev ne tiştekî Ha vî hesabê min TikTokê dizî. Vî hesabê min TikTokê dizî. Yani yani vî ev ev yani Vece ez ez ê xebera talî jî bêjim birayî Ev TikToka wî ya. Xwar qusurê nemezine. Cindula Seyda ya piçikî jî ji xwe re yanî hema wilo bi fikirekî wilo piçikî bênferihî li ser qewmê xwe wellahî bilehî dilê me vay xwarê têşê. Ha vî hevalê ha vî Harûn Afetmez ha vî ez xapandim evî Serdêfê ya ha evî Serdêfê ya ev Harûn Afetmez xwe Kurd û Kurdistan dihesibênê evî Serdêfê ya li Adene disekinê hevalê wî Tirkêş çi ya Ha vî hesabê min dizî. Ha vî însanî hesabê min dizî. Seyda me fêm kir deqekî Ew yê 80 ka vî û hevalê xwe. Seyda mezene zaten go insanekî çik meze su çar su çar yanî İstanbulî tê hesêbe ev însan. Yanî Me pê re xeber da telefon me bi hev re ez xapandim me bi telefonê me bi hev re xeber da min şîfra xwe dayê de min şîfra TikToka xwe dayê da. İnsanekî Kurd bane insanekî heqîqî bane Ev su çar su çar zatê niyaz nedikir yek. Ya di dua jî bi yekî Ya ew yekî wî ew ne del vîdyoyê wî mêzene dikete canlı yayına sevdayê de behsa Kurd û Kurdistaniyê dike ya. Ê ne hê min hêz Xwe dike HDP û PKK. Vê niha zê lê meyzênim ez ê kevimê de navê wî Harun Afet Dawka Dawka Sevda Zengîn de şevê dî daîm canlı yayınê dike û û di eleyê min de îftîra û bêbextiya dikin û xeberê xas û çepal ji min re dibêjin. Baş e ew di weşana tişta dizî dizî di jiyanê de û di îslamê de jî tiştekî herî mezin pîs e. Lê ev însanê halo demek ne însan ne dirust in ne baş in tevlî hev in. Ha ev ha ev hevalê wî ya. Ha vî hesabê min TikTokê dizî. Ha vî ya. Mesela ev jî ev jî Tirkêş çi. Surê nemezêne birayê nayê. Ez ê da kevim de bera werê birayê nayê. Ez ez dîsa dibêjim birayê Cundula û Seyda ez ez jî zêda kevim kusurê nemezênin. Lê emanet ya ji bo qewmê xwe jî tiştine baş bêjin carê ya. Zêde zêde Kuro welam tiştê baş dibêjin ya. Em zêde hevdû neyêşênin yani. Der derdê me zatên însanê ku ser vî gelî vî gerê mezlûm vê qadargêkeriyê dikin em xwe jî em wilo li xwe nekin yanî em wilo jî em xwe jî wilo li hevdû neyêşênin em dilê hev neyêşênin ya me hevdû zatên zatên hengî em em tevlî hev in yanî kesî rast tiştekî rast bêje em xwe bi xwe jî pev dikevin em dilê hev têşênin wellahî ne baş e ya Birayê Seyda ez ê ez ê dakevim kusurê nemizim xatirê wa em em emanetê güzel û heke ez giha mezê wekî dîl wehsênim yanî Tamam. Xweşê de cundula. Mezê çavara. Ma yani ez dîsa dibêjim dubare dikim. Yani bawer ke deverna jê de em têşin yani. Em zaten êşadna. Ama em çi bu em em adi em tişta dibêjin. Em dibêjin qamê me bi feqîr û belengaz û bindest in dînê wa jî destê wa ço. Yani hem bindest bîne hem jî dînê wa jî destê diçî. Tiştek ji me re nema em vê tiştê dibêjin. Er yani bes bes bî bera bes bî milletî bes bî gelî yani zaten bindest ya da mazlum ya da Roma gel mezrara xwe ya ma behsa Roma ne ez jî ew ma zê çilo tadêl xwe kim ya ma me çilo ez em ê tadêl xwe kim ma ne ez jî ew min tadêl xwe nekiriya em berê insana ji cehenemê dizîvirênin Em dê bila berê insana nekeve cehenemê, berê insana nekeve cehenemê. Em qenciya vî miletî dixwazin. Ser dîn û çi bêjin bêjin me negotiye ser dîn nebêjin ji Quranê bêjin û çawa bêjin bêjin ama li qewmê xwe çik nekin yanî zêde zêde bi ser de newin ya zêde wî neyêşênin ya û waje Em qenciya vî miletî dixwazin weke ku em qenciya vî miletî dixwazin kes naxwaze. Em dixwazin ji cehenemê xilas bibe, dunya û axireta wî serfiraz bibe. Sere hevalekî gotiya min bira. Sala me der sala me îşkence xwarine sala em nikarim. Her gelê Kurd yanî mezlûm maye her gelê Kurd kî hatiye li serê wî daye kî hatiye lê daye kî hatiye wî xistiye hepsa kî hatiye Erêne ew sebebê PKK olme tê te birayê Mardînî sebebê PKK. Birayê Naîf ez wextê min îne ez ê çim keko tu were banî Naîf qisûrê nemezêne min heqê te jî xwar xatirê we Naîf qisûrê nemeze keko roj baş nikarim bênim wana. Evêr xwarê me temaşe dikim xatirê we tev de keko Seyda xatirê we. Oğur ve seçem. Alıyor alkol içiyor. Keyfine bakıyor. Sonra ayıptır ya. Bizdeki mefhumu ne bakın. Hevalê Naîf çû. Ya tu nikarî hildeyî be gavê. Ê? Tu nikarî hildeya yayinê çi kesê. Na dîsa dîsa telefon sekinî telefon dîsa sekinî. Eda xebat yara telefonê çêke. Kazê çilo çek. Çilo çek. Yine li wê derê. Bilgiye xwe aktarmış cihekî bike da telefonata sivik bîtin. Belê heye. Agira. Got. Kê waz cehennemê Yeka heye henekê xwe bi cehennemê ma cehennem heye. Sana bêje eger bi çawa wê derê de bê zanî ka çawa ye. Lê baş e Seyda. Baş e ser çavara ehlen ve sehlen. Xêra xêr merhaba. Abi söyle versin o zaman. Söyle versin sana. Ben niye söyle? Ben ne tanıyorum ben abi? Kardeş paramı vereydim. Varsın. Öyle olsa bak burada yatacak. Adam gitmiyor. Abi yere ayrılmıyor. Para yok abi para yok. Ha, getirin bir iki tane.